Ji bernama Cîhan roj baş temaşevanên hêja îro bi qasî 45 deqe em ê bi hev re bin. Du mîvanên min hene. Pakrewan Hawar ji Qahîre wê tevlî bultena me bibe. Li stûdyoyê jî Husên Ömer merheba bi xêr hatî. Spas gelek. Em ê behsa meseleyên cîhanê bikin, em ê ji Amerîkayê dest pê bikin heta Rojhilata Navîn. Ka em binêrin çi li benda me Kurdan e jî, dinya alem çawa behsa me dike, em ê hemî vana nîqaş bikin. Lê berî her tiştî dixwazim agahiyekê bidim, heta du agahî, yek ji Japonyayê, yek jî ji Îmraliyê. Pêşî em bi Îmraliyê çend agahiyan bidim, paşê jî ev derbasî Japonya bibim, meseleyekî muhîm heye. Armanca me ne nîqaşkirina van meseleyan e, tenê agahiyan bidin, paşê em derbasî meseleyên siyasî ên cîhanê dibin. Li Girtîgeha Ewlekariya Bilind ya Îmraliyê bi wesîleya Cejna Qurbanê hevdîtin hate kirin. Rêber Apo, Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim, Veysî Aktaş, Zekî Bayhan, Mahmût Yamalak, Engî Atabay bi wesîleya cejnê bi xizmên xwe re hevdîtin pêk anîn. Birazî Rêber Apo, Parlamenterê Partiya Demokrasî û Wekheviya Gelan dem Partî Omer Ocalan, Alî Ocalan doh heftê Hezîranê hevdîtin pêk anîn. Rêber Apo di hevdîtina doh de yekem car piştî 26 salan bi du biraziyê xwe re ê zarok re hevdîtin pêk anî. Di eynî rojê de Hemîlî Yildirim bi bira û pismamê xwe re, Omer Hayrî Konar jî bi birayê xwe re hevdîtin pêk anî. Girtiyên li Girava Îmraliyê Veysî Aktaş di çarçoveya hevdîtinê de îro bi birayê xwe re hevdîtin pêk anî. Engîn Atabay, Mehmûd Yamak û Zekî Bayhan ew jî berê demekî kin hatibûn sewqkirin ji bo Îmraliyê îro bi birayê xwe re hevdîtin pêk anîn. Bi vîya wê em hîm dibin ku hêjmara girtiyên li Îmraliyê zêde bûne. Ev jî meriv weke dikare weke sekretarya pênase bike. Rast. Komek hinek berfireh bûye. Ew ê bixebitin derheqê pêvajoyê de. Ev yek ya duyem jî temaşevanên hêja hinek kom û siyasetmedarên Japonyayê berê hilbijartinan li dijî Kurdan xwepêşandanekî li dar xistin, xwestin Kurd ji vî welatî derkevin. Tabî em ji Îrfan Aktan hîm dibin van meseleyan. Li Japonyayê wê meha Tîrmehê hilbijartin werin pêkanîn, yanî meha pêşiya me derdora 2000 Kurd li wê derê ne. Berî hilbijartinan hin partî û siyasetmedarên rastgir, belkî jî nijadperest in, belkî jî tenê rastgir in, em tam nizanin, xwepêşandan li dijî koçber û penaberan pêk anîn, bi taybetî jî berê xwe dane Kurdan. Mesele çi ye? Beriya demekî em dizanin ku dewleta Tirkiyê, mîta dewleta Tirkiyê hin rojnameger, siyasetmedar kirîbûn, ji wan xwestibûn ku Kurdan reş bikin, li dijî Kurdan xwepêşandan pêk bînin, civaka Kurd ya li wê derê piçûk bixin, reş bikin di çavê civakê de. Bawer dikim hinekî jî bi ser ketin, pêk hat. Ev meşa ku îro ne îro ev hefteyekê li Japonya pêk tê di vê çarçovê de ye. Rojnameger, nivîskar Îrfan Aktan ku li Japonyayê dijî di derbarê Kurdên li Japonyayê de ji xwe pirtûkek jî nivîsandiye yanî hakimê meselê ye. Li ser hesabê xwe yê Twitterê X'ê peyamekî parve kir. Ji Hakan Fîdan dixwaze, ji Wezareta Karê Derve dixwaze ku bang li Japonyayê bike ku xwedî li hemwelatiyên xwe derkeve. Yani ev çi nîşanê me dide? Ev hinek tirs û fikara me zêdetir dike temaşevanê hêja. Çi ye mesele? Sibê du sibe di hevdîtinên dewleta Tirkiyê yên bi Amerîkayê re Hakan Fîdan wê derkeve bibêje binêrin me çawa ji we re behs kiribû ê ku li Rojhilata Navîn li dinyayê xwedî li Kurdan derdikeve em in. Binêrin, dewleta Tirkiyê ji alîkî ve hem pera dide Kurdan reş dike, ji alîkî ve jî belkî jî ew ê bikeve dewrê, ku em hêvî dikin bikeve dewrê, çima nebe, ew ê bêje ê xwedî li Kurdan derdikeve em in û xwe weke abê hîmayên Kurdan nîşan didin. Mesele ev e, yanî parlamenterên dem Partî jî ketine nava hereketê û bi rêyên dîplomatîk hewl didin xwedî li civaka Kurd ya li Japonyayê derbikevin. Tirs û fikara Kurdan ew e ku rayedarên Japonî dest daynin ser mal û milkê wan, dikanê wan bigirin û mafê wan ê rûniştinê ê li Japonyayê xirab bikin û wan dersînor bikin. Yani di vê demên wisa de em mecbûr in xwedî li hev derkevin. Mesele tenê em we agahdar bikin. Mamoste Pakrewan merheba bi xêr hatî. Dem baş silav rêz. Hêvîdarim rewşa we baş e. Qa li cem we çi heye çi tune li welatên Ereb, Qahîre, li Misrê. Hûn çawa dişopînin meselê? Ez behsa mesela Japonyê nakim. A Japonyê tenê agahî bû min parve kir. Aniha armanca me belkî jî pirsa min kêm bû. Ê me hevdîtinên Rojavayê Kurdistanê bi Sûriyê re, hevdîtinên Rojavayê Kurdistanê Rêveberiya Xweser bi Amerîkayê re, bi cîhanê re hinekî ya wisa meselê vekin paşê em ê dest bi pirsan bikin. Kerem kî. Rast e, niha mijara Sûriyê her wiha hevdîtinê ku hin pêk hatin him jî yê pêk werin. Di heman demê de yanî avakirina heyetên hem heyeta Bakur Rojhilatê Sûriyê yan heyeta Rêveberiya Xweser di heman demê de heyeta em bêjin Kurdî li Sûriyê ev her du heyet avakirina wan hem nûçeyên li ser vê heyetina û em bêjin hatina heyeta Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê bo Şamê helbete dengvedanek mezin çêkiriye. Li qadê ereba em bêjin bi rengekî mezin tê şopandin. Di heman demê de em bêjin sîstema nenavendî ya ku em bêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê qala wê dike û tekeziyê li ser wê dike wek modelek îşte rêvebirina em bêjin Sûriyê yan şêwazê avakirina dewleta Sûriyê yan nirîna em bêjin terefê Kurdî him ya rêveberiya xweser bi giştî Ev em bêjin yanî pêşniyar yan tekezî ev jî em bêjin ciyekî mezin digire. Tê zanîn îşte piranî yanî welatên em bêjin ereb sîstemê wan navendî ne. Rast e em bêjin welatê wek Îmarat Mamoste bibore ez bikevim navbere tiştekî mesela nav serrast bikim binê nav Pakrewan Hawar nivîsiye Ehmed Şêxo em çawa binivîsînin mamoste? Pakrewan Hawar. Temam e. Rast nivîsî. Temam, rast e. Temam. Rast e. Temam. Kerem ke mamoste. Erê, yanî me behsa işte ev rûdan rû didin hem em bêjin pêşketinê çêdibin li Sûriyê. Her wiha girêdayî em bêjin pêşketinê li Sûriyê û merbût şêwaza nenavendîbûnê ya niha em bêjin li Sûriyê dengê wê bilind dibe. Çimkî pêkhateyên li Sûriyê çareseriyê em bêjin sîstemek demokratîk de dibînin ya nenavendî de ku dewlet dikanibe hemû pêkhateyan bigire nav xwe û mafê wan û xweseriyê wan û çanda wan û xwerêveberiya wan biparêze bi rengekî. Di heman demê de yanî pêvajoya em bêjin li Bakurê Kurdistanê her wiha yanî hevdîtinên Rêber Apo Û tiştên ku belav bûne em bêjin ji biryarên Kongreya Partiya Karkerên Kurdistanê her wiha yan nerînên ya pêşniyarên ya tiştên ku Rêber Apo pêşkêş kirî bo Kongra pkk helbete ewa jî yanî bi rengekî mezin tê şopandin ji ber ku em bêjin çandeke nû Rêber Apo pêşkêş dike. Ev çand li Rojhilata Navîn bi baldariyeke mezin tê şopandin. Heman demê de em bêjin welatên li herêmê pozîsyonek girtibûn. Em bêjin 52 sal in ev têkoşîn bi şêwazekî dihat meşandin. Dewletên herêmê li gor vê şerî pozîsyonê xwe girtibûn. Lê niha dema ev banga Rêber Apo ya Aştiyê û Civaka Demokratîk dest pê kir û biryarên Kongra Partî Partiya Karkerên Kurdistanê derketî, helbete derbasbûna qonaxeke nû ev dewlet him hêzên li herêmê baldariyeke mezin dişopînin ku ewana jî em bêjin pozîsyonê xwe, helwestê xwe çawa bigirine dest. Di wê baweriyê de me ku avahiya em bêjin pêvajoya niha pêş dikeve yan avahiya banga aştiyê û civaka demokratîk demê pêş de gel berbiçav bibe yanî helwestên dewletên herêmê yê hîn em bêjin zelaltir bibe. Zaten dewletên mîna Siûdiyê, Qeterê em bêjin Iraqê jî heta radeyeke mezin partiyên siyasî yên Ereba jî Em bêjin erêniya erênîbûn û erêkirin xwe derbarî banga Rêber Apo de gotin. Lê di heman demê de tekez dikin dibêjin pêwîst e îşte milê Tirk jî hemê milê desthilatdariyê milê dewletê ev gavên ku Rêber Apo avêtiye, gavên ku Partiya Karkerê Kurdistanê avêtiye Pêwîst e dewleta Tirk jî muqabilî wê gavan bavêje. Bêjin doza Kurd, têkoşîna azadiya gelê Kurdistanê piştî hilweşandina sîstema Beis û derketina Rêveberiya Xweser wek alternatîfeke ya dewleta navendî li Sûriyê di heman demê de pêşketinên li Bakurê Kurdistanê rû didin bûye. Em bêjin nûçeyên sereke bûye rojevên sereke Rojhilata Navîn ye. Baş e gelek spas. Temaşevanên ja di nava 40 deqên pêşiya me de em hewl didin aloziya navbera Bexda û Hewlêrê de nîqaş bikin, her wiha êliş û aloziyên li Xezayê, şerê Rûsya û Ukranyayê, projeya Amerîkayê di derheqê Rojava û Sûriyê de, li Amerîkayê nakokiyên di navbera Donald Trump û Elon Musk de, ev jî bandoreke çawa li aborî û siyaseta cîhanê dike gelekî girîng e. Binêrin ku Elon Musk di nava rojekî de 40 50 milyar dolar wenda kiriye tenê ji ber nakokiya xwe ya bi Donald Trump re. Niha Husên Omer projeya Amerîkayê di derheqê Rojavayê Kurdistanê Rêveberiya Xweser û Sûriyê de çi ye? Wextê ku merov axaftinên Thomas Barrack bide ber çavan. Yanê di hem televîzyonê Tirkî de axifî û hem jî televîzyonê Amerîkî de hem jî bawer dikim di kongrê de axaftinekî wî heye. Ev camêrê ku em behs dikin nûnerê Amerîka yê li Tirkiyê ye her wiha ji Sûriyê berpirsiyar e weke nûnerê Donald Trump bi xwe ye. Ew jî gelek bawerî pê tîne ne Donald Trump hevalê wî ye dostê ye. Belê hevalê wî yê şexsî ye yê Donald Trump. Me ronî ke ka mesele çi ye dew çi ye? Niha projeya Amerîka ji bo Sûrî tevê hîn ne zêde zelal e lê piştgirtîkî gelkî roj rojane tê xuyakirin ji bo rejîma Cûlanî tê kirin ji aliyê Amerîka re. Yanî gavên ewilî hatîn avêtin me dît. Rûniştinê bi Cûlanî re, dûv re jî hatina Thomas Barrack Şamê. Piştî hatina Thomas Barrack Şamê gelek tişt hatin guhertin danûstandinê. Te dît ew uqubatên heyî, ew astengiyên li hember ekonomiya Sûrî ya dinyayê de Amerîka hêdî hêdî rakirin, Trump xwe rakirin. Ew jî Tişta ku piştî wê çêbî êdî Thomas Barrack xwest ku Sûrî tevlî dewletên dostê Amerîka bike, yê hevalbendên Amerîka bike wek rejîma Sûrî. Ji xwe berê rejîma Beis rejîmekî didîtin dijminê xwe Amerîka. Niho êdî rejîma nuh nema. Duh pêr Kongres navê wê ji lîstên Rikberê Amerîka derêxistin kirin wek yanî rejîmekî dostê Amerîka têr lê nihêrtin. Thomas Barrack jî wek tê zanîn yanî gelkî nêzîkê Trump e, baweriya Trump 100% pê tê, ji bo yekî jî ew kir nûnerê xwe li Sûrî. Thomas Barrack nêrînên wî yê hîn welê zêde xuyayî li ser Rojavayê Kurdistanê yan li ser Sûrî nînin, ser Hesedê tenê hene. Dibêje HSD helîfê me ye, em ê pê re berdewam bikin lê divê HSD tevlî leşkerên yan jî tevlî wizareta parastinê ya Sûrî bibê. Yanî nehatiye xuyakirin çi rengî tevlî bibê, ew jî ew nedaye xuyakirin. Mamoste ji xwe peymana navbera Mazlûm Ebdî û Ehmed Şara de jî ne di vê çarçovê de ye. Vê çarçoveyê de bes Mazlûm Ebdî bi rengekî dî îmze kiriye. Bi rengekî ku HSD bimînê wek laşekî serbixwe tevlî em bêjin Wizara Parastina Sûrî bibe lê Ne ku bihele. Ne ku bihele lê Barack Obama ne bi wî rengî Thomas Obama Barack ne bi wî rengî li meselê dinihêrî wek hate xuyakirin wek mirovî şopînê piştgirîkî pir mezin didê projeya Tirka di hundir Sûrî de projeya Tirka jî wek tê zanîn divê HSD xwe tune bike divê HSD xwe hilweşînê heger hinek ji HSD hebin bixwazin tevlî Leşkerên Sûrî bibin dikarê tektekane tevlî bibe lê wek hêz wek quwetek bimîne ji bo parastina em bêjin herêmên herêma Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûrî wê tiştê di nêrînê wî de nayê xuyakirin. Nêrînê wî bêhtir tatabiq yanî nêrînê Tirka re bi yê dewleta Tirkî yê Hakan Fîdan yê Erdogan re ser Sûrî Bi çi rengî lê dinêrin, nêrînê wî jî bi wî rengî tên yanî qebûlkirin di hundir em bêjin Amerîka bi xwe de li cem Trump û cem Kongres jî hate qebûlkirin. Ji bo yekê niho pêşiya rejîma Colanî ya ku ti guhertin di aliyê hundirîn de bi xwe re çênekirine. Yanî duh ew parkek hebî Cihekî xelk diçûn ji xwe re lê dirûniştin, ji ber ku qîz û xort lê dirûniştin, jin û mêr lê dirûniştin, yê ku servekirî ne ew in. Erê li Şamê. Çûn şewitandin ew park. Zilamên Colanî şevê dî agir pêxistin heta vê sibê agir nekarîn bitamrînin. Yanî tişt nêecêb di Sûrî de tê kirin. Mesela em bêjin ji destpêka Colanî heta hatî niho zêdetirî 760 însan hatiye kuştin. Zêdetirî 53 kesên ji Adarê heta niho Qîzên Elewiyê hatine revandin heta niho ji wa 53 ya kes nizanê kîşkan hinek vegerane ji bilî wa 53 ya lê 53 niho hindana kes nizanê çi ji wa hatiye kirin hatine kuştin çi ji wa hatiye kirin heta niho yanî rejîmekî dijminê jinê ye ji xwe tiştekî ji ber rejîmekî radîkalê îslamî ye dijminê jinê ye di alîkî de di aliyê dî de jî ji bo Yanî kêmaskiyên di hundir ew em bêjin netewên di hundir Sûrî de yan olên di hundir Sûrî de gavekî guhertin heta niho çênebiye. Her tim jî ew dibêje divê dewletekî merkezî bê, navendî bê. Her tişt divê bi Şamê ve girêdayî bê. Ji xwe wek tê zanîn jî Colanî ew destûra ku pênc sala hatî danîn wek diktatorekî ew çêkiriye. Thomas Barrat çi ji xwe re referans digire ji bo bibêje guherîn çê bûye û êdî dostê me ye? Ji bo ji bo berjewendiyên wî yê ekonomî bi Tirka re hene. Berjewendiyê wî dixwaze dixwaze. Axaftina şêxekî kir. Ku Belê ew şêxekî wî jî ji xwe re referans digire. A a şêxê ew miftiyê Sûrî ji xwe ev çiqas bî jê dixwestin digot gerek tê fetwakî derêxê nizanim fetwa bi Kurdî çi dibêjin fetwe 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 divê tu derêxê bêjî kuştin çênabê li ser em bêjin nasnamê yan ser nizaçiya divê çênebê Sûrî de. Ewî jî gotinekî bi wî rengî da ku êdî kuştin divê çênebê ser nasnameyê, kuştin yanî hesab divê bi rêya zagonan, divê bi rêya dadgeha were standin. Sûc takekesî be, kesek sûc kiribe li gor qanûnan. Ewî jî ev Thomas Barrack di kongres de wek tiştekî gelkî mezin heta got tiştekî ezîm e. Yanî tişkî welê hîn çênebiye wek dibêje dinyayê de ev axaftin ku ew xwe axaftinekî normal e gerek berî pênc heyva ev gotin gotiba Cowlanî jî û hevalbendê wî ev gotin gotiban lê nehate gotin sebolê jî kuştin zêde dibê. Piştî gotina wî jî kuştin çêbî. Yanî piştî ku ew axaftin miftî kir piştî wê bi rojekî dîsa Heşt xortên Elewî awa wa sekinandin, dolmîşa wa sekinandin, heşt xortê Elewî jê derêxistin kuştin. Yanî berdewam e lê ji ber berjewendiyên xwe, ji ber tiştên hene di navbera wa û Tirka de. Ji xwe ev jî tişkî gelkî balkêş e gerek niho bînê bîra xwe. Şerê cîhanê yê di doyê heya niho konsolosê ku Emerîka dixwazê li Tirkiyê li Enqere bidê rûniştandin bê Qebûlkirina rejîma Tirka hîn nehatiye kirin. Destpêkê jê re dişînê ev kesê henê em ê ew bikin nûka navî dihindilin kongres nûka tê qebûlkirin dişînin. Yanî kesê tê dibê konsolosê Tirka yan jî li Sûrî divê ille bi xwesteka rejîma Tirka bê. Eger ne bi xwesteka wa bê nayê. Ev kesê henê nêzîkî rejîma Tirka ye û ji xwe hevalbendê Trump yê di cihê baweriyê de ji bo yekê tirsekî mezin di vî alî de heye bi rastî. Di axaftina wî ya televîzyona Tirkiyê de tam 100% ne wisa bû, gelekî deng veda ev axaftina wî. Mesela qesede hêzekî wisa ye ku kes nikare dest bidê, kes nikare bandor lê bike, mafê Kurdan hemî dibê were naskirin. Tiştî wisa axişî. Vê axaftina wî dengek mezin veda. Niha pakrewan ev axaftinên vî camîrî ku bandora wî li ser Sûriyê heye xuya ye, nûnerê taybet yê Donald Trump e. Wê bandorekê çawa li siberoja Rojavayê Kurdistanê rêvebiriya xwe ser bike? Niha demê em behsa Sûriyê dikin yan Rojava dikin, her wiha bi giştî Sûriyê dikin. Yanî pêwîst e me re yanî kirdeyên sereke hemiya bigire berçav. Yanî hebûna Siûdiyê di Sûriyê de, her wiha hebûna Îsraîl di Sûriyê de, di heman demê de yanî bandora em bêjin Amerîka û hebûna Tirkiyê. Yanî pêşeroja Sûriyê em bêjin tenê gor berjewendiyê Tirka helbete nayê yanî xêzkirin ya bêlikirin. Ji ber ku me dît dema em bê artêşa Tirka xwest li baregehên li derdora Himsê, Hemayê hin hêzê xwe bi cih bike, Çawa Îsraîl em bêjin lê da, di encamê de sê mihendisên Tirk jî yê leşkerî jî hatine kuştin. Yanê di navbera Îsraîl û Tirka de li ser Sûriyê reqabetek heye. Rast e em bêjin hevdîtin li Azerbaycanê kirin, li gelek cihê dîtir jî kirin û heta radeyek mezin ji bo ku em bêjin pirsgirêk navberî wan çênebe li Sûriye, Îsraîl û Tirkiye yanî nîqaşên meşandine. Lê bi giştî yanî hegemontiya Îsraîl li herêmê li gel em bêjin hevalbendên wê niha welatên Kendavê mîna Siûdiyê, Qeterê, Îmaratê, welatên dîtir li Sûriyê jî ev em bêjin xet pêş da diçe. Yanî bi giştî ez dixwazim vê jî bêjim yanî Rojhilata Navîn bi giştî niha em bêjin bandora Tirka, bandora Îranê wek berê nîne. Rast em bêjin Tirkiye xwe wek amorekî îşte sîstema cîhanê pêşkêş dike û her pêşkêş jî dikir ji berê jî. Niha piştî rûdanên em bêjin li Xezayê çawa yanî tiştên li Xezayê çêbûye, her wiha tiştên li Libnanê çêbûye, tiştên li Sûriyeyê çêbûye. Yanî di van de diyar dibe ku çêbûnek heye. Li Rojhilata Navîn ev çêbûn ne li gor berjewendiyê Tirka ye. Rast e em bêjin Trump û Erdogan li gel hev yanî wek xuya dike ku li navbera wan de kîmyayek heye. Lê bi nirîna min yanî Amerîka hemî ne Trump e. Yanî hêzên Amerîkî yê leşkerî ser erdê li Rojava her wiha li Sûriyê yanî ev em bêjin piştî hilweşandina sîstema Beis Yanî wek mera temaşe dike çêbîna Sûriyê yan şekilgirtina Sûriyê serek yanî xalek sereke heye ew jî gor berjewendiyê Îsraîl e. Ev berjewendî yanî heta radeyek mezin wek tê xuyakirin ku sîstema navendî li Sûriyê wek berê îşte çawa hemî desthilat di destê kesekî de ya partiyekê li Şamê bî bi nirîna min ev yê tam pêk neyê. Di heman demê de xwestekên Tirka yê îşte Kurda bê maf bike, ya lawaz bike, ya tine bike, ya hêzên qesedê em bêjin hilweşîne. Helbete yanî te jî amace wê kir, yanî nerîna ew nûnerê Trump yanî wek me jî şopandiye, gelek kesa jî şopandiye, tekezî dike li ser hebûna qesedê û ser mafên Kurdan. Îşte şêwazê wê çawa be, pêkanîna wê çawa be, çawa em bêjin hêzên qesedê tevlî artêşa Sûriyê bibe. Ev yanî dimîne hinek ji em bêjin komîteyên civcikar yê ser erdê. Di heman demê de em bêjin gefa DAIŞ'ê ya heta rojê hey niha berdewam dike. Di heman demê de yanî piştî şikestina sîstema Beis ev gef her çî mezin dibe. Yanî belavbûna em bêjin mezinbûna DAIŞ'ê yanî xuya dike ber bi çav e. Gelek êriş ser hêzên Qesedê çêbûn. Em bêjin du êriş ser hêzên hikûmeta Şamê ya demkî jî çêbû. Yanî heta çiqas em bêjin rast be ne rast be lê bi giştî gefa DAIŞ zêde dibe. Dema ev gef hebe Helbete koalîsyona navnetewî ya ku agahiyên îstîxbaratî gel wê hene, ya ku rewşê em bêjin li Sûriye li Iraqê dişopîne, li Rojhilata Navîn giştî dişopîne. Carek de em bêjin hebûna hêza ku DAIŞ têk biriye, hêza Qesedê her wiha rêveberiya xweser, parastina wê ne tenê parastina em bêjin mafê Kurda ye ya parastina herêmekê ye, parastina berjewendiyeke yê dewletên herêmê ye. Wezîrê Parastinê yê Iraqê berî du roja ewî jî gote yanî got pêwîst e hêzên koalîsyonê li Sûriyê berdewam bikin ji ber gefa DAIŞ'ê her heye û gefa wê li ser Iraqê jî heye. Yanê nirîna em bêjin Amerîka li Sûriyê ya projeyek ku li Sûriyê de pêk were gelek xalê wê hene. Yek xalê wê îşte DAIŞ e, gefa DAIŞ'ê ye. Di heman demê de berjewendiyên Îsraîl e û welatên Kendavê ye yê ku dixwazin em bêjin hegemontiya xwe li herêmê berfereh bikin. Bandora Îranê bi rengekî em bêjin ne direkt bandora Tirkiyê jî dikeve nav ku lawaz bibin. Zaten bi nirîna min Tirkiye ev çêbûna nû Rojhilata Navîn hîs dike û gefên em bêjin ya qelsbûna rola wê diyar e. Zaten ev pêvajoya em bêjin li Bakur ketiye rojevê. Her wiha em bêjin nêzîkatiyên Dewlet Bahçelî ya nêzîkatiyên dewleta Tirk ji ber ku xwendina wan ya Rojhilata Navîn e nû ya em bêjin hegemontiya Îsraîl ya berfereh dibe li gel welatên Kendavê li herêmê evana dêle ku Em bêjin Kurd wek hêzeke sereke li Rojhilata Navîn derkeve pêş. Em bê projeya bi pêşengatiya Kurda tê pêşkêşkirin. Ne parçebûne, em bêjin welatê herêmê demokratîk kirine. Heta radeyek mezin em bêjin dikeve berjewendiyê welatên derve jî yê Yekîtiya Ewropa yê welatên dîtir jî. Çimkî ev welatên Rojhilata Navîn niha pirsgirêkên wan zor in. Yê çandî hene, yê em bêjin etnîkî hene, yê olî hene. Ev pirsgirêk çawa çareser bibin? Niha Modela em bêjin ev ser sal in heyî, her wiha modela ku her dem tê nû tê derbaskirin jî em bêjin yek alî, yek destî, netewperestî yan îslamê radîkal evana hemî pirsgirêk in. Niha li Sûriyê şêwaza ku Sûriyê were rûnişkandin rast e rêya em bêjin Colanî gelek vekiriye, vekirî bû jî destpêkê de û ev sizayên em bêjin li ser Sûriyê rakirin. Her wiha yanê danpêdana heta radeyekê ya hikûmeta demkî Sûriyê bi nirîna min ev yanê merhelek demkî ye. Hatina Colanî ya em bêjin bikarhaniya Tirkiyê di Sûriyê de jî bû em bêjin merhelek pê diware derbaskirin. Lê bi desthilata heyî li Şamê niha ya ku îşte nîvanê we jî amaje pê kir ya ku yanî kontrolê xwe li ser hemû grûpên çekdar nîne. Yanî rêveberiya we tiştekî dibêje hêzên em bêjin bi ser wê ve gelek komkujiya çêdikin. Hêzên ku di nav em bêjin qaş wezareta parastinê yan wezareta hundir bilesas yanî dewleteke em bêjin xwedî sazî li Sûriyê nîne. Yanî grûpek navê xwe yê Tehrîr Şam kete qesra em bêjin serokatiyê û welatên cîhanê ji bo ku Sûriyê ji em bêjin ji hemêza Îranê Rûsya derxînin bibin em bêjin dewletek di nav peymanên Îbrahîm de ev qebûlkirina wê ji Colanê re çêbû em bêjin ji mudaxeleyê Tirkiye re çêbû lê em bêjin pêşeroj bi nirîna min ê bi rengekî cuda be çunkî sîstema heyî li Şamê niha bi fikrê xwe, bi pêkanînên xwe, bi em bêjin bi hal hereketê xwe nikane hemû Sûriyê bi rê ve bibe. Mecbûr e yan em bêjin gel rêveberiya xweser li hev bike, pîvanên rêveberiya xweser em bêjin projeyê wê heta radeyek mezin qebûl bike ya jî em bêjin tam berjewendiyê Tirka bidê meşandin. Ev jî zehmet e. Çimkî me got ne tenê Tirkiye li Sûriyê heye, Siûdiyê heye, em bêjin Îsraîl heye, welatên dîtir hene. Di vir de tewazunek herêmî û navnetewî gerek e. Di vê tewazunê de bi nerîna min berjewendiyên Kurda jî hene, rola Kurda jî heye. Her bi her wiha têkoşîna Kurda kiriye û xwe îspat kirine ev jî yê derî veke bû em bêjin li Sûriyê mafê Kurda heta radeyek mezin werin em bêjin misogerkirin. Lê helbete hewldanê Tirkî heye deqa dawiyê jî hene ku were. Gelek spas hevalê Husên wext pir zû derbas be nîv saeta me tijî jî bû va du mijarê din sê mijarê din em çawa nîqaş dikin nava 15 deqe de nizanim gotinekî te li ser mijarê hebe bêje em hema behsa tekîliya Bexda û Hewlêrê bikin. Niho rola ez dixwazim her tim bidim xuyakirin rola Siûdiyê piştgiriya rola Tirka ye yanî divê em xwe bi vê Winda nekin tu cara. Ne reqîbê hev in. Ne reqîbê hev in. Piştgiriya rola Tirka ye. Niha Tirka destê xwe daniye ser hemî saziyê hundir rejîma Colanî de. Her tişt destê Tirka de ye. Heta leşker destê Tirka de ne duh pêr bî dane xuyakirin ku em wa perwerde dikin, em tiştê teknîkî ji we re pêşkêş dikin. Ev yek ya di duyê jî Siûdiyê heta niho hindik dest werdan kiriye. Yanî heta aliyê pera de jî Siûdiyê gelkî kêm pere dane rejîma Sûrî. Yê pir pera didê Qetar e û yê ku xwedî bandora mezin Tirk in heta niho. Yanî heta lê binêre duh meselen em bêjin Colanî bi jina re rûnişt, bi gropekî jina re rûnişt wek Erdogan. Yanî teqlîd çi jê re dibêjin? Teqlîda Erdogan heta di rûniştin dan ev tiştê welê li Erebistan, Siûdiyê, deverê welê tune ne. Her tiştê xwe her gavî di bin bandor, pîlan û textîta hikûmeta Erdogan îro di Sûrî de divê em xwe vê qane bikin. Ji bo yekê bandora wê jî ser me wê çiqasî hebe ew girêdayiye bi prososa aşîtiyê yan ho di Tirkiye de çêdibe di navbera Pkk, navbera Rêber Apo, navbera hikûmeta Erdogan de. Ew herê serî Kurd di Rojava de yê bin xwedî maf. Ew neçê serî Kurd di Rojava de wê her tişt ez hêvîdar im ku neçê lê tiştek wê wê zêde nemîne. Suudî pere bidin jî yê ku pere wê bigire bixe kasa xwe. Karsazên derdora Tayyîp Erdogan in ji ber ku projeyekî berfireh ya ji nû ve çêkirina elektrîk, karebe hemî ketiye destê karsazên Tirkiyê. Rast. Ew jî nûçeyê derket. Belê. Ew jî bi qasî belkî 10 milyarê bütçeya wî. Belê. Belê. Niha daw çi ye di navbera Bexda û Hewlêrê de? Hewlêr çima meaşê karmenda naşîne? Niha ji xwe ev ev yanî tevliyeviya nankokî ji zû ve ye ne ji niho ve ye. Erê belê ez naxwazim dirêj bikim ji ber wext jî nîne lê. Elon Musk û Donald Trump nakokiya wan muhîm e em jî paşîn. Erê ev sedemê wê ku wextê birêz Mesrûr Berzanî çûyî Washingtonê ew îtîfaqiya petrolê çêkirî bi milyarek û 100 milyon dolar îtîfaqek bi saziyên Emrîkî re çêkir ji bo xazê di hundir Iraqê de derêxin. Armanc ji derxistina vê xazê çi ye ku ew xaz herê bike li Iraqê were belakirin ji dêla ku hikûmeta Iraqê xaza Îranê dikirê wê xaza xwe bi xwe ya Kurdistanê bi kar bînê êdî bandora Îranê bandora siyaseta Îranê ji bo zeîf bike ser hikûmeta Bexdayê û ser Iraqê. Armanc serî heta binî ev e. Hikûmeta Iraqê vê meselê dizanê yan jî piştgiriyên Îranê di hikûmeta Iraqê de ev mesele baş fêm kirin ji bo yekê jî bi xurtayî li hember sekinîn. Her çiqasî ev îtîfaqiyanê ne ji derveyî qanûna ya jê re dibêjin petrolê ya di navbera hikûmeta herêmê de û di hikûmeta Bexda de berî sal û nîvê çêbî ne ji derveyî wê ye. Her çiqasî evanê dîsa jî Feyda wê li hikûmeta Iraqê bêhtir e ji feyda wê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê. Lê ji ber kesên di bin bandora Îranê de yan dixwazin ku Îran bimîne serdarê Iraqê tevayî, ew naxwazin ku ev proje hanê re serê Sebwelê jî sekinandin. Yanî wezîrê maliyê belkî serokê wezîra nedixwest jî lê wezîrê maliyê zilamê Îranê ye. Ji xwe Îran qebûl nake kesek ji bilî ku ew danê dîsa di Iraqê de jî wek niho çawa di Sûrî de çêdibe, Sûrî çawa di destê dikeve destê Tirka de her tiştê wê, li Iraqê jî her tişt destê Îranê de ye. Ji bo yekê ev awahnê derket. Ez bawer dikim taliyê hikûmeta Kurdistanê wê ser bikeve. Ji ber Îran ne di wê xurtbînê de ye. Piştgirîkî xurt ya Amerîka heye. Piştgirîkî xurt ya Fransa heye ji hikûmeta Kurdistanê re. Heta dewletên Kendavê jî dibînin ku li gor rojnamevanên wan dibînin ev hevpeymaniya hikûmeta Kurdistanê bi saziyên Emrîkî re yan karsazên Emrîkî re çêkirî ji bo petrolê û gazê ne ji derveyî feyda Iraqê ye yan tiştekî zerer nake Iraqê wê feyde bigihê hikûmeta Iraqê û hinek feyde bigihê hikûmeta Kurdistanê jî sebelê ez bawer dikim demekî ye. Wê mecbûr in ji niha heta 20 rojek dî wê meselê maaşê mûçeyê karmendên Herêma Kurdistanê destê xwe ser rakin û wê bikin Herêma Kurdistanê jî ez bawer dikim. Mesûd Barzanî jî pir giran axivî. Hem partiyên Kurdistanî komî ser hev kir, civînek taybet çêkir derheqê mijarê de û ser de jî dibêje rêvebiriya Bexdayê gel birçî dihêle, Û ev firqiya wî ji Enfalê û bi kîmyabaranê tune ye. Yanî mesele ew qas giran e heqeten pakrewan. Yanî ji bo Iraqê mere kanê vê bêje, di Iraqê de yanî bi nerîna me du pirsgirêkên sereke hene. Yek, em bêjin nebûna sîstemeke demokratîk. Yanî sîstema heyî zaten tê xuyakirin bo gendeliyeke mezin tê de heye. Çi Ereb be, çi Kurd be, yanî çi sîstema em bêjin li Bexdadê be ya li Hewlêrê be, her du sîstem ji hev cuda nînin. Her du sîstem em bêjin ji demokratîkbûnê û ji zelalbûnê dûr in. Di heman demê de bi Iraqê giştî û Herêma Kurdistanê jî destêwerdanê derva zaten berbiçav in, him yê Tirkiyê, him yê Îranê, him yê welatên dîtir. Ev nebûna sîstemeke demokratîk li Iraqê, her wiha em bêjin hêzên ku piştî 2003 him Iraq teslîm birine, him hêzên ku li Hewlêrê desthilatdar in. Yanî ew hêzina bi xwe pirsgirêk in. Zelalbûna wan tune ye. Em bêjin niha Herêma Kurdistanê dahatiya wê yan firotina em bêjin nafet ya gazê di Parlemana Kurdistanê de çiqas zelal e, ew çiqas em bêjin pêşkêş raya giştî hatiye kirin. Helbete ew tiştekî wilo rast nîne. Yani mamûrên li Herêma Kurdistanê bi nerîna min berpirsyar desthilata Hewlêrê ye, çêkên bi pêkanînê xwe, bi têkiliyê xwe. Ew ê desthilatdariyê heta radeyeke mezin ev pirsgirêk bi cih kiriye. Têkiliyên wê yên bi Bexdadê re yên ku em bêjin heya niha sererast nebîne. Bibûre. Elbete nebûna hikûmeta Herêma Kurdistanê a navbera YNK û PDK'ê de, yanî piştî hilbijartinê heya niha hikûmet pêk nehatiye. Gelo em ev nebûna hikûmet ne sedem bike ku em bêjin ev lewazîna derkevin, ev pêkanînên Iraqê li dijî em bêjin Herêma Kurdistanê. Yanî evana him lewazbûna em bêjin desthilata li Hewlêr dide diyarkirin, him jî em bêjin genderiya li Iraqê dide diyarkirin. Lê mesele ne tenê em bêjin meaş in, mesele helbet rakêşana siyasî ye, çûyîna hilbijartina Iraqê heye. Yanî her hêzeke li Iraqê dixwaze ev meselna bo berjewendiyê xwe bi kar bîne. Lê destêwerdanên derve jî em bêjin him Tirkiyê him Îranê hene. Lê helbete niha di vê zemînê de em bêjin yekbûna Kurda li Başûrê Kurdistanê her wiha niha bi giştî em bêjin gelê Kurd diçe em bêjin ber be pêvajoyek nû ve. Ev pêvajo helbete zext yê li ser hemî herêman bi nerîna min zêde jî bibin di hin dema de. Lê ev yekbîna di nav Kurda de were çêkirin. Niha em bêjin li Rojava ew konferansa navbera em bêjin partiyên PYNK'ê û ENKS'ê de yanî mesajek xurt da him desthilata Şamê him kesên di Sûriyê de em bêjin xebatê dikin. Di heman demê de em bêjin li Başûrê Kurdistanê Ev nebûna hikûmet heya niha, ev pirsgirêkên di navbera hikûmeta yanî Hewlêr û Iraqê de yan derbaskirina vê pirsgirêkan bi guftûgû bi rêyên diyalogê rast dibe. Her wiha bi yekîtiya Kurda ew bi xwe dispêre berjewendiyê gel bi nerîna me de dibe. Yanî ev sîstema li Iraqê heyî em bêjin çiqas qebûl kiribe em bêjin federaliya Kurda yan mafên Kurda Lê di mantiqê wê de yanî di aqilê wê de, aqilê wê yan bêjin erebcîtiyê de, aqilê wê netewperestiyê de, aqilê wê bi her pirsgirêk e. Lê bi nerîna min niha li Rojava ger mafê Rojava bi sokerkirin di Sûriyê de yê alîkariyek mezin be hem bo Başûrê Kurdistanê hem bo beşên Kurdistanê yê dîtir yani. Spas. Mijara me ya dawî li Amerîkayê nakokiya di navbera Donald Trump û Elon Musk de bandorekî çawa li aboriya cîhanê, siyaseta cîhanê dike. Herî dawî Elon Musk bawer dikim tehdît dike Trump, dibêje ez ê piştgiriyê bidim muxalefetê. Trump jî dibêje eger tu piştgirî bidî muxalefetê ez ê mala te xira kim. Yek jê bandora xwe li ekonomiya dinyayê wê di alîkî de bike. Heger Elon Musk biya Trump neke bihêlê ku fabrîkên wî piraniya wan ji derveyî Amerîka ne. Yanî kêm fabrîkî wî heta. Ez bînim bîra temaşevanan Elon Musk Mirovê herî dewlemend ê temamê cîhanê ye. Donald Trump mirovê herî bihêz ê siyasî yê cîhanê ye. Rast. Her du bi hev ketine û dostê hev bûn berê. Rast. Pişk ne do, yanî berî berî hilbijartina ne dostê hev bûn. Di hilbijartina de bîn dostê hev bû. Elon Musk berê piştgiriyê Demokrata bî. Dûvre qulibî bî piştgiriyê Trump. Di hilbijartina de Elon Musk Dor 250 milyona xwesirî da ji bo ku Trump ser bikeve. Ji xwe Elon Musk niho dibêje, dibêje min Trump kiriye reîs. Dibêje ne piştgiriya min ba Trump nedibî reîs. Niha yani ew navbera wa para me dikeve, çi para me dike, em çi zirar dikin ji şerê wan? Niha şerê wa wê cîhan global wê zerar bike. Yê me wek Kurd ez bawer nakim ti tesîr me bibe yan ti ew li me bibe. Lê Guhertina rejîmê de sîste ew ê yanî em bijin serokatiyê di hundir Amerîka de mumkin e ew tesîrê ya baş ya xirab li me bike ji ber ku heger ev şer berdewam bike di neqeba herduka de salek dî hilbijartinên kongres hene. Hilbijartinên kongres heta salek dî Projeyên Trump yên ho kirîn di bala xwe de nikare yekî pêk bînê. Divê kongra nû werê ew kongra nû hemiya bipejirînê. Heger kongreya nû nehate hilbijartin, hat hilbijartin û kesên em bêjin di doyê dîl demokrata zêde bîn ji cumhuriya, projeyên Trump hemî wê ser nekevin di aliyê dî de jî niho ji xwe dengek bilind dibê dibêje divê Trump cihê xwe yê serokatiyê bidê arîkarê xwe yê ku arî navî çi ye Cêvan Serkan navî çi ye dibêje divê serokatiyê bidê wî. Elon Musk xebatekî pir mezin di vî alî de dike. Wek ew ê dî hêza wî ya siyasî pir xurt e. Piştgiriya wî ya yanî wek serok qanûnî hêza wî ya siyasî pir xurt e. Lê Elon Musk jî roj bi roj piştgirê wî li hember Trump niho zêde dibin. Ji ber ku tiştê ku Elon Musk eşkere dike, meselen ew meselê xirabiyê yê te dît ew milyardêrekê Emrîkî hebî hate girtin xwe di hepsê de kuşt, meselê cins ew dikir, ticaret dikir. Erê vîdyok derê xist Elon Musk ku Trump jî bi wî re ketiye di wan mesela de heta ew îtîham jî kir yanî ew sûcbar kir di wî alî de. Trump jî ji bo wê yekê niho gelek êdî xelk dipirsin yanî wê çiqasî zererê bidê Trump heta niho nexuyayiye lê ez bar dikim eger Elon Musk berdewam bike wê zerer bigihê Trump bigihê ew heybeta wî, ew xurtbîna wî, ew piştgiriya wî belkî heta hinek kesên piştgirî wî di hundir Kongres de yê Cumhurî bi xwe ji piştgiriya wî derkevin ji ber tev ne razî ne siyaseta Trump a niha. Elbet eger mêzîna li Kongrê xirab bibe bandor li siyaseta cîhanê jî dike. Ka pakira wan hawar derheqê vê mijara de fikra te jî bigirim. Niha zaten em ê Elon Musk û Trump yani tu cara dostê hev de nebûn. Lê berjewendiyê wan di hin mijara de gihîştin hev de. Zaten her du ji bo sermaya xwe mezin bikin, ji bo em bêjin desthilatdariyê dest xwe xin gihîştin hev de. Lê dema em bêjin Trump xwest hin qanûnên zarîbe ferz ke, Yan demê Elon Musk hîs kir ku hebûnê wî li gel Trump sermaya wî kêm dike, wî dide zirarê. Ev rakêşan navberê wan çêbû. Lê yanê di teraziyên em bêjin pêşerojê de ev şer navberê wan zaten berdewam e, îmdariya wê berdewam jî bike. Îşte bandora wê helbete yê li cîhanê bike. Çimkî şêwazê em bêjin ku desthilatdariya Amerîka nêzîkî mesela dibe, hem di hundirê Amerîka de bandorê xwe li siyaseta derve jî dike. Siyaseta derve ya Amerîka ciyakî wê sereke Rojhilata Navîn e. Em bêjin pirsgirêka Filistînê, pirsgirêka Tirkiye û Qubrus û Yunan e, her wiha em bêjin hebûna li Amerîka li Iraqê li Sûriyeyê ye. Ev şerê wan ê sermayê em bêjin yê bandorê yan mesajan bo welatên dîtir jî bide. Zaten şerê Ukrayna yanî ev Trump ewqas behs dikire bo bide sekinandin, biçin aştiyekê, di heman demê de şerê Filistînê bo heya niha nehatiye çareserkirin. Yanî wilo xuya dike ku şêwaza Trump ya çareserkirina pirsgirêka ya meşandina Bi dost û bi hevalê xwe re bi pirsgirêk e. Gelek spas dikim. Tamam. Wexta me bi dawî bû. Mala te ya va ji bo tevlîbûnê. Husên Omer tiştek dibêjî wekî gotina dawî? Bes tiştekî welê zêde nîne ez bêjim. Ez bar dikim yanî wê tesîra xwe dîsa ev tişta li Amerîka çêdibî û tesîra xwe heta li Rojava jî bike. Ne tenê Qubrus û Em bêjin bi Tirka yan Qubrus û Otorîteya Trump zerar bibîne elbet bandorê dike. Wê otorîta wî zerar bibîne. Trump zeîf dibe, dewleta Kurd Amerîka de hêdî hêdî gelek tişta pêş têxe. Piştgiriya rejîma Sûrî yek ji ez bar dikim ew ê dewleta Kurd ya Amerîka. Çiqas zû derbas bû wext. Mala we ava ji bo tevlîbûna we. Pakrewan Hawar, çavdêrê siyasî, Husên Omer, mala te ava, çavdêrê siyasî. Her hebin. Temaşevanê jî heta hefteyekî din bi hêviya rojên xweş, azad.